Di destpêkê de bi hatina 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî em tevahî gelê Kurd pîroz dikin. Bi rastî li gor perspektîfên Meclisa Zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di derbarê temamkirina xwendinê ya karmendê Rêveberiya Xweser, Zanîngeha Kobanî di rêya malperên xwe yê fermî ragihand ku ji dehê mehê çaran ta hevdehê mehê çaran hemî kesên ku dixwazin bixwînin werin zanîngehê xwe tomar bikin. Bi rastî jî yanî her kesî nikamû di nav va dîrokê de jî hemî belgeyên xwe yê pêwîst temam bike. Ji bo wê jî zanîngeh mecbûr ma ku vê derfetê yan vê dîrokê careke din dirêj bike heta hefteke din. Li gorî wê jî yanî piştî ku tomarkirin bi dawî bû bi rastî jî me dî gelek sinif cem e hene ne tenê li gor biryarê meclisê zanîngehan karmend dihatin xwe tomarkirin. Hene ji wan ku ji zanîngeha xwe qut bûne ew biryara ji bo wan derketibû. Hebûn jî yanî ku paymengeh xwendibûn yan bekelorê xwendibûn ev sinifana jî hebûn. Bi rastî weke zanîngeh ênê em nikarin sê sinifan di nav qalibeke akademî de çê bikin û hemî kes tevê bikin. Ji bo wê jî ji bo ku hevalên me yê ku di rêveberê xweser de kar dikin ji xwendinê mehrûm nebin û keda wan jî em xwedî lê derkevin me komîteyek derxistiye. Ev komîta wê va hemî va xwestekên hevalê me wê dabeş bike. Li gorî ku karê heta niha kirine sê merhele pêşiya me ne. Merheleyek ku ê ku ji zanîngeha xwe qut bûne û wê xwendinê xwe temam bikine. Merhela duyem jî wê kesên ku paymengehên dixwazin xwendina xwe temam bikin heta lîsansê wê merhele me dudiyan dest pê dike. Merhela sisiyan jî wê ya bekelorê be. Bi rastî hazirtiyê halê hazir hatî kirine ji bo ê merhela me yek e, sinfê me yek e, ê ku ji zanîngehê xwe qut bûne û dixwazin xwendina xwe temam bikin. Vana wê ji destpêkê qonaxê havînê dest pê bikin ji ber ku ê me qonaxê me akademî hene. Zanîngeh sê qonaxê xwe hene, sê qonaxê xwe fermî hene, qonaxa yekê, qonaxa duyem û qonaxeke me havînê heye ku ez yanî destpêkê mehê heftan de dest pê dike. Wê di wê demê de êdî beşê me vebine û kesên ku di wê sinifê yekê de bin wê werin xwendina xwe tê de dewam bikin û ji xwe wê beşî bi awayekî fermî werine ragihandine. Ta wê dîrokê pêwîst e yanî hemî kesên ku serdane cihê tomarê kirine hemî belgeyên xwe pêwîst temam bikin weke mesela keşif alamate micredê heyat camieyê gerek e temam bikin ji ber ku em nas dikin di demê tomarkirinê de hemî we hevalan nikarin biçana keşif alamatê xwe ji zanîngehên din banîna ji ber ku rewşên şer derdiketin rê qut dibûn. Bi rastî em serkeftinê ji hemî kesên hezkiriyên xwendinê ku dixwazin xwendina xwe temam bikin, em serkeftinê ji wan re dixwazin. Bi rastî jî zanîngeh dixwaze derî ji hemî kesî re veke ku were xwendina xwe temam bike. Li gor derfetan jî demê pêşdan wê em ê hemî kesî jî nav zanîngehê de qebûl bikin. Serkeftinê ji bo hemî dixwazin.